Esselamu Aleykum Rehmetullah gelê birayên Misilman destpêkê min ji Xweda hêviya Ezze we Cel vê di pira meha erdhejê niha bixê birden we selamen ser me û ummeta Muhammed. Xweda Ezze we Cel dibêje Wema nursilu bil ayati illa texwîfe. Xwedî Teala ve ayetê han dişiyê nîşanî me gelê birayê Misilman de însan Xwedî Teala Ezze we Cel vegerê. Û Xwedê Teala cîkî dibêje, Wema ye'lemu cunûdu rabbike illa hu. Ev zilzala han, ev erdhejêne han yek ji ayetê Xweda ye, yek ji eskerê Xweda ye. Însanê mu'min gereke eqîda wî nake, behweriya wî Xwedê Teala xira nebe. Pêxember em elmandna eleyhisselatu wesselam dema halo ev tengahiyê halo ser me de bên em pêşwaziyan va musîbeta bikin bi dua. Weke Resûlê Xwedê Teala elma em elmandna sallallahu eleyhi wesellem hedîşa hedîtha şerîf û gotiye, Îsteqbîlû emwacel belâ'i bid-dua. Xwedê Teala Ezze we Cel va musîbetê ha ji me re dişiyênê ji bo em Xwedê Teala Ezze we Cel vegerin. Ev însanê ha ev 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 di piremehan erdhejêne han ayetek ji ayetê Xwedê Teala Ezze we Cel hîkmeteke Xwedê Teala heye di vê vê di vê zilzaleha de vê erdhejêne ha de. Însanê mu'min gereka dema ev belê hanakê werin însan Xwedê Teala Ezze we Cel vegerê, însan îstixfar bikê, Însan tewbe bike. Ne heme însan bitirsihê û ji malê birevê û herê derê anakê xwe ji Xwedê Teala bê hêvî ke. Birayê min ê misilman! Ev erdhejê nehan eskerekî Xwedê Teala ye û tiştê Xwedê Teala kirî Ezze we Cel betal nabê. Vêce mirov kithretul îstixfar we tedarru îlellahi Teala. Mirov xwe bigihêne Xwedê Teala bi îstixfarê û bi tewbê û bi înabê û bi sedeqa jî. Enî gelek însan îro şeveder man li çola, li berfehan, vê sermehan. Tê bîra we çiqas însanê feqîr bê xanî ne, bê cih û war in, bê agir in, bê elektrîk in. Ev jî îbretek û hîkmetek Xwedî Teala tê heye. Ji birayê min ê misilman pêşfaziya vê belahan, vê dupremeha bikin, Xwedî Teala Ezze we Cel dua jê bikin, îstixfara xwe bikin û tewba xwe bikin. Vêca Îmamê Îbnu Eta di hîkemê xwe de dibêje, Însanê men lem yerci' îlellahi biselasilil biselasilil îhsan ê ku li Xwedê Teala nevegerê bi zincîrê ne'meta, bi xêra, bi xweşiya û bereketê, Erce'ehu Allahu Teala îleyhî biselasilil îmtîhan. Ji bo ew rojê got xêr û xweşî me derbas kirin, gelek însan Xwedê Teala ve negerehan. Vêce ev belê han, ev musîbetê han nake, Xwedê Teala hîkmeteke wî tê heye, ji bo yek car bi Xwedê Teala vegerin. Vêce ev îmtîhaneke ji me re ye, temhîs û îxtîbar e. Însan gereke ey Xwedê Teala bê hêvî nebê, însan tedarru'u bike, îstixfar bike. Xwedê Teala Ezze we Cel bixê berden we selamen, xêr û xweşî li ser ummeta Muhemmed, li ser vê erdehan, li Tirkiye, li Sûriye. Însanê jiyana xwe ji dest dan Xwedê Teala bi rehma xwe şakê, însanê ku di bin xaniya Xwedê Teala we azakê, Însanê ku ji malê xwe derketin malê wan telef bû Xwedê Teala xelefa wan vegerînê û Xwedê Teala Ezze we Cel musîbeta wan ser ve sivik bikê û Xwedê Teala xêr û xweşî derbas kê ser vê ummeta ha amîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.